Dikarin bi rêkê yani van bikin kaxezekî fişarê li ser opozisyonê. Eger hûn hana nekin em ê awa bikin. Eger hûn hana nekin em ê herin cem Rojavayê ew ê Rojavayê Kurdistanê. Yani wekû dema Filistînê hûn jî dizanin dema ku di navberê Hemas û Îsraîlê de tiştin çêdibû wan Yasir Arafat dikirin her tişt. Berê jî digotin Yasir Arafat terorîst e. Ema piştre Yasir Arafat dikirin îsakî gelek baş. Eyro dîsa jî gerekê Kurd bizanibe çawa va her du encûman bizanibe çawa pêwendiya pêş bixînin, dîplomasiyetê pêş bixînin. Yanî nebêjin tu gerekî tu ne gerekî, her du gerek in. Her ne dûr ji va axaftinê te, te behsa Kongira Netewî jî kir. Kongira Netewî a her çar parçe ye, ne tenê a Rojava ye. Waye. Gelo ne pêwîst e beriya Kongira Netewî bê lidarxistin û Rojava şanda xwe bişîne? Li Rojava bi xwe yekîtiyek netewî çêbibe li Rojava, piştre bên mala Kurdistanî rêk bixin. Yanî mala Rojava bê rêkxistin beriya ku mala Kurdistanî bê lidarxistin. Ji bo vê yekê jî pêwîst e çi gav bên Mamosta avêtin? Mihemed, ez jî bi te re me bi vê dilî min jî dixwaze va tiştî û dilî her kesî dixwaze. Ema em tiştêke tê xwestin. Tiştê tê xwestin niha Rojavayê Kurdistanê rewşeke aloz heye. Îro Kobanî wekû 750,000 kes li ber metirsiyê yanî dagirkirinê ye. Îro em destpêkê ke em va tiştna em zelal nekin, em hewl nedin, em yekbûnekî bikin bo parastina tiştêk nayê heye, pişt re tiştêk din ke em dixwazin ji hev di em ê bi hev re bazar bikin. Ema tiştî bazarê îro di Rojavayê Kurdistanê de çi ye? Erkên xweparastinê ew derkeve pêş. Yanî erkên parastinê jî ne bi fişar. Erkên xweparastinê erkek e, wacibek e li ser te, li ser min, li ser îdin, li ser îdin em bikaribin yanî îro Kobanê eger Xwedê nexwaze biçe yanî em ê çi bikin? Yanî Rojavayê Kurdistanê tu wata xwe dibînî? Yanî ez jî zanim, tu jî zanî yanî Kobanê îro wekû navendeke Kurd Rojavayê Kurdistanê ye. Kurdayetiya wan, qehremantiya wan, mêrxasiya wan, hemû tiştê wan. Îro demê ku DAIŞ dixwaze ku wir ew bike, bi dest bixe, an rejîm dixwaze wir, îhtîmala rejîm jî bi DAIŞ re hevkar bê. Yanî eva ji bo piştê Rojavayê Kurdistanê bişkînin. Ji ber wê yekê tiştê ku tê xwestin her du encûmen bi rastî bila niha bala xwe bidin wa parastinê heye û ew tiştê ku tê parastin dibê ku bila bi hevdira jî bin. Eger nikarin niha bi hevdira jî bikin, Bila helwestê xwe bi hev re bikin. Ana fişarekî ji aliyê Encûmana Niştimanî Kurdî de li ser opozisyona Sûrî were çêkirin. Gelo çima hûn bêdeng in? Çima hûn herreşe dikin? Çima hûn dibêjin eva perçebûnê dike? Çima perçebûnê dike Rojavayê Kurdistanê? Ji ber wê niha opozisyona Sûrî rê nadê Encûmana Niştimanî Kurd li Sûrî li were yekbûnê çêbike. Rê nadê. Çima rê nadê? Ji ber ku eger rê bidê, eger yekbûn were çêkirin, ew demê derbe li wan dikeve. Ez nimûnekê bînim. Civîna Hewlêrê Dudiyê. Piştî civîna Hewlêrê Dudiyê dest pê kir, yekser Ehmed Cerba hat qebûl nekir. Hat qebûl nekir, yekser mudexele kir, tenezulat kirin. Tenezulat ji Encûmena Niştimanî Kurd re kir. Yanî çi dibe evna yanî ji ber ku aliyê rewşa Rojavayê Kurdistanê niha ne li bar e û ew nakokî û ew tiştine hene ji ber wê yekê ez dibêjim niha zehmet e em bibêjin bila em yekbûnê çêkin em ê yekbûnê di helwêsta çêkin ema tu nako were yekbûn biheyrê û Kobanê jî li ber çûndinê ye ew ez dibêjim nako erka herî mezin Baş wek te got û wek tiştê li ser erdê heye niha li Rojava du bere hene yan du cebhe hene. Waye. Û DAIŞ li ber dergehên Kobanê yê nêzîk roj bi roj nêzîk dibe. Bi nerîna we ev yasaya erkê xweparastinê ku ji aliyê Kantona Kobanê û Cezîrê ve hatiye derxistin, ew alternatîfê herî baş ji bo parastina Kobanê yan li hember vê gavê yan tenişta vê gavê pêwîst e çi gav bên avêtin? Na dibêjim min yasa erkê xweparastin yanê di vê demê de ew jî derket bi rastî ne ku ji bo dewletekî wekû dewletekî xwe ferd bike derbike ez dibêjim ev rewşa ku na heye Niha gencên me pir derketine derve. Yanê bi rastî gencên me pir derketine derve. Miletê me pir derketî derve. Yanê a niha eger ew erka ku derketibê jî yasayê wê derketibê ji bo ku tiştêk heye were parastin. Niha her kes ez dibêjim eger ew erka wekû fişar neyê bikaranîn. Ew erka bila pirsyar bikin, bila pirsyar bi we alî bikin, bi wê kesna bikin, bi we malbatina bikin. Ê ku di xwe de dibînê bila were. Lê ez di wê bawerî de me. Îro wekû li Kobaniyê her kesek bi wijdanê xwe nîzik dibe, tevlê dibe. Çima dibînin rewş aloz bûye, rewş ne li bar e. Ji ber wê yekê. Ez dibêjim hişk bû. Yanî ew gotin hişk e. Demê te bi erebî tu dibê tecrîd îcbarî gelek hişk e. Hinekî zehmet e. Lê ema eger em wekû bikin kurdî erkê xwe parastin ez dibêjim tiştekî baş e ke însan bi wê erkê rabê. Lê ema ez dibêjim taban biraderên me yanî ê Encûmena Niştimanî Kurd li Sûriyê va qebûl jî nekirine. Lê ez dibêjim Encûmena Rojava dibê ku bi rastî jî pirs bi wan jî kiriba. Yanî bila pirs bi wan kiriba, bila bi wan jî hevdî dîtibana, hevdîtinek bi re kiribe di wê derbarê û ew bigotana em kê niha ew kî. Lê mişkile di vir de çi ye? Xweseriya demokratîk demê biryar didê, encûmen dibê ez bi xweseriyê re rû nanim. Yanî kêmasiyê encûmena Rojavayê Kurdistanê û ê her du encûmenê din di vir de derdikeve meydanê. Yanî her du encûmen nikarin Tiştna ji bo xweseriya demokratîk li hev de bikin. Yani xweseriya demokratîk em bixwazin nexwazin îdarek çêbiye û î li ser erdê waqe heye. Ji ber wê yekê Encûmena Niştimanî Kurdê Sûriyê dibê ku wê qebûl bike ku îro îdara zatî heye û pê re bide biştînê. Yani eger pê re bide biştînê ez di wê bawerî de me wê bikaribin gelek kêşeyên xwe çareser bikin û ev erkê xweparastinê jî Wê nerm bibe. Çimkî wekû ragandine bi rastî kî hişkayî tê de heye. Yanî em bêjin hinek hene xelkê xwe şehîd in ema ne ku şehîd in yek aliyê nêzîkî PYD'ê ne. Merekê wan jî berçav bigire. Gelek şehîdê din jî hene yanî ji bo wê yanî gerekê em van jî berçav bigirin. Yanî hinek di wir de ez dibêjim zelalbînek çêbê hinek li ser va yanî hûrkarî bikin ê gelek baş be. Hewldaneke li Parlemana Kurdistan ji bo Rêveberiya Xweser bê naskirin, hersî kanton bê naskirin. Ev hewldan wê bigihêje serî, eger gihişte serî dê çi tesîra wê li Rojava hebe? Yanî bi rastî ew biryara gelek di cî xwe de ye û gelek baş bû, gelek biryarekî netewî bû bi rastî û ew hewldana jî ez bawer dikim di aliyê parlementara de jî heye. Ew parlemanên ji dest pê kirine niha Yanî di wê ewê de ne gehî berfirehtir bikin û eger parleman bi giştî qebûl bike û xweseriya demokratîk li Rojavayê Kurdistanê heye û pêwendiyan pê re bikin, yanî îro parlemana Kurdistanê yanî rewabûn, şer'iyeta Herêma Kurdistanê ye. Eger biryar derxist kewate Herêma Kurdistan bi Rojavayê Kurdistanê bi fermî îtîraf dike. Demê we bû Ji ber ku ev parleman duweliyê jî navdewletî de jî tê qebûlkirin, wê bikaribin bi rêkê vê parlemanê gelek tiştê din ji Rojavayê Kurdistan re bikin, wê bikaribin li gel saziyên navdewletî, bi hafilên siyasî navdewletî wê xwedî li Rojavayê Kurdistanê derkevin. Ez dibêjim gavekî baş e û pêk were em ê gelek spasdar bin ji bo parlemana Kurdistanê. Du parlemanterên Kurdên Bakur serdana Hewlêr û Silêmaniyê kirin. Digel Serok Mam Celal û Serokê Herêma Kurdistan Mesûd Berzanî hevdîtin an pêk anîn. Hinek Kurdên Rojava hêviyan dispêrin vê serdanê ku dîsan wek peymana Hewlêr do dema Berêz Osman Baydemer û Leyla Zana hatibûn yanî peymaneke din derkeve holê. Yanî di vî warî de tu çi hêviyan dispêre van serdanan? Hatina wan bi rastî nameyên Birêz Ocalan ji bo her du birêzan Mam Celal û Birêz Serokê Herêmî Kurdistan Kek Mesûd Barzanî van ji bo van bû. Di wa nameyê de bi rastî meriv dibînê bêhna yekîtiya gelê Kurd, rêza gelê Kurd û di her du nameyê de jî daweyî Kongra Netewî dike û ez dibêjim ji bo Rojavayê Kurdistanê jî ez di wê bawerî de me Wekû ku tê naskirin ji Serokê Herêma Kurdistanê re jî hatiye gotin ku wa çareserî ji bo Rojavayê Kurdistanê were kirin, ev jî hatiye ew kirin. Ez dibêjim vê gavek jî bê ev her du nama navarokê wê eger bikevin pratîkê wê yekbûna gelê Kurd jî bi rastî nêzîk bike. Yanî ez niha tişkî bêjim her kes yanî digotin mîsal pkk ye nizam PYD çi ye vana evna hemû dijî Kurdistanê dijî em dibînin Birêz Serokê Gelê Kurd bi rastî Birêz Abdullah Ocalan dibêje bi ji Mam Celal re me bi xwe jî me xwend dibêje îşala di ez hêvî dikim em di Kurdistaneke azad de em hevdu bibînin em bigihînin hevdu Kurdistaneke azad de heva nû ye heva dihonî Leyla Zana bi xwe anî ji ber wê yekê yanî ez dibêjim bêhna Yekîtiya Netewî Kurd dikim û ez dibêjim ez bi hêvî me ew kongra jî ê pêk were û ne dûr e. Û mesela Rojavayê Kurdistanê jî ez dibêjim berî kongreyê yekbûnek xwe çêkirina ê gelek ê di hêviya me ba û ez dîsa jî di vê ew memberê de ji her du encûmanê Rojavayê Kurdistanê û Yekîtiyê Niştimanî Kurd dixwazim. Carek din dîsa di hevde rûnin û dîsa hevdîtina berdewam bikin û bila karê xwe jî bikin û bila dîsa jî hevdîtina berdewam bikin belkim bikaribin tiştekî pêk bînin. Em bi vê hêvî ne. Belê Hozan Murşid çalakvanê siyasî gelekî spas tu beşdar bû. Spas dikim.